Wisa neke tu vê gavê dest xwe nesist dike baş e. Sekê min tu rast bî. Bes bes tu sis neke û deqekê bes tu bîna xwe neke. Ev wisa neheye. Tu dest xwe sis neke. Baş e. Deqekê rastê rastê. Ka dest xwe rake, dest xwe rake, dest xwe rake, dest xwe rake. Dest xwe rake. Te bêjim. Sekê. Ev wisa neheye. Ezîzî. Ez hez kem tu bê, tu goya xwe bide goya xwe. Tu here ev e şûnê min. Ez vê gavê saqit kem û di vê gavê ser rake. Lêre. Here bihe cemaetê kem cemaetê got bêje hal û meselê me ev e. Lêre ezî. Tu lû lû. Te here dil birî. Îşallah Xwedê digel te bî tu bigihê mirada xwe. Ekovan, ez bê te naçim. Ekovan, ez bê te naçim. Na. Kovan! Hey! Kovan, nemire. Te bo çi vekir? Te bêje tu mirî. Ez daxwaza, ez daxwaza jiyaneka bextewer bi te dixwazim. Te bo çi vekir? Kovan! Hadi yürü. Hevalê min e diye Hadi xwe. hadi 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 hadi. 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 Çi tu qehrî? Ji ber ez xwe qehrî. Xwe neqehrîne, çi nîne, çi nîne, silametî inşallah xwe neqehrîne. Xema min ne milê min e. Xema min a giran ew e Kovanê ez hêla. Kovanê çima hata nerî Kovanê gote. Kovan mir. Kovan mir. Rastî Kovan hevalekî gelekî baş bû. Alîkariya min jî. Gelekî ez bi xwe bim. Rastî hevalekî gelekî baş bû û ji bilî hevalekî dengê wî dengekî zêrîn bû. Mixabin. Mixabinî kovanî bi hevalekî me dijî nekê me. Belê, qeçaxçî. Ne qeçaxçiya tê vekenî. Belê heval. Ew çi dike? Ayîp û bextê qaçaxçiyan. Baş e, ser çav. Ema bila derve tev ez li wê nivîsîngehê. Bila te telefonê bi min çêbin, ez lê gerçîn saetînê ez tu herim. Ey min kejî û nedîtî. Tu jî gel min were baş e, ser çav. Azad. Belê. Karen. Belê bab, kerem bike. Hesaba wî yaklaştî. Ya safî bûyî. Çîka bi hat ya dite sin? Biraz zor. Bila te kenî? Ne ne. Belê bab. Ne zehmet ulan. Serçava. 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 Baş e hesaba tu daxilî kulbê derî bike. Baş e. Baş e. Wesakî kama çi tê hesab bike baş. Xweşhaliya xwe beramber vê ezmûna nûke di Herêma Kurdistana Iraqê de derbirî û got, Ev rastî ji hemî la ve ya pêşeng e. Tirkiye û dengûbasê dîrokê. Ji derekê ji medyayên Tirkî radigihênîtin ku vê spêdê karwanekê diyê koçberên Kurd li sinûrê di navbera Kurdistanê û Tirkî de yê dikeftîne di nav toreka Elxama de. Piştî çekdarên wî welatî gehiştîne cihê dengê peqîn jî hatî, bi tev de ev koçbere desteser kirîne bi kuştî û birîndar û saxî ve. Cihê daxê. Xaw xatar. Ha te xêr e? Xêr xwe tiştekî bide min. Ez feqîr im û feqîr belengaz im tiştekî bide min ema ez xudan eyal im. Vê gavê ez ê li nivîsîngehê û tu dibînî em ê ser biçin. Heke ez mal ba me bawer bike ez da tiştekî her dem hebe. Belê tu dibînî çift min nîne û ez ê ji nivîsîngehê derkevim. Ine ez hatime mala te jî te çi neda min û ev ez hatime nivîsîngehê jî ema tu her çi nade min. Gem ma xêra xwe hema ma tiştekî bide min ma çi ye? Bo te jî xêr e û hema Ka tu naçî mala te xwe da kî vê gavê birsî maye? Kurdistanê xirê bi gerê kesê birsî nemaye. Elhamdulillah erzaqê danî bi xwe gez gezekê bike û eylê xwe bi xwe dan ke. Ma te dîye kî maye birsî? Xwe ber zivrehê be. Kengê tu welê hatî nesîhet û lêkî bike. Kesê birsî nemaye. Paşê kesê birsî nema bî çawa te wel kurê min kişîte derve. Di here hurkê xwe Xwedê zan çi bi serê kurê min hatiye. Çi xweş mirov e. Ehe. Nebije min kiça min. Eger ez kiça te bama te hûn li min nedikir û te jiyana wî kurê jî nedixistin metirsiyê de. Ti jî heqî belê ba çi bikin ji destê me jî çi der. Hêviya Xwedê. Nazik, mêna xwe fireh ke. Ez de wî zivirî me be. Mêna xwe fireh ke. Mala te hinde xema te gîrî. Nike de çawa zivirînî? Kî dibêjî sax e? Mala te mêna xwe fireh ke. Te xêr e. Te xwe fetisan. Ez ê ji serîk ve înim te şola pê nebîn. Aydin, gel bure. Buyurun komutanım.